Leanno ku însanî rê heqî bi dînî xwe digire, hace Rebbî xwe he, milet divê va dîn bîye. Dîn nebîye. Rabbî ibni lî indeke beyten fîl cenneh. Ya Allah! Got ya Rabbî ji maleke li cem xwe di cinnetê de ji min re lêke, min ji va zaliman xelas ke, min ji nêj va zaliman derxe. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê misilmanan, wextê ku tu însanekî re dibê ça te nimî nekê dibê xoce pir nimê nakin. Dorga bi meş dibê pir wanî dikin. Wextê tu çi pêwî pir însan hene wan dikin. Xoce milet gî wanî bîye. Welew milet gişkî ji dor te dîn derket tu ji dîn dermekeve. Di bînê Xwedê û Pêxember dibêje bimeşe. Xwedê Teala mîsaleke ji me re Quranê de tînê. Dê binêrin, çiqas dor xwekî kafir bûn wê îmanê xwe neguhêrî. Kê dibêje pîra Fîrewn dibêje. Qiseta pîra Fîrewn çi îman el cem, çi qiseta xwe, Xwedê Teala çi cê re hazir kirê di cenetê de. Em qiseta pîrê Fîrewn bêjin. Mana pê derzeke jê bigirin, îbreteke jê bigirin. Di wî wexta ku pîra Fîrewn dî pêş çavê xwe ji to Fîrewn maşîte ewa jinka ahne ew zarê we çekirine avê germ. Ku me qiseta wê berê gotî li pêş çavê pîrê Fîrewn dî ku ba'dî gî çekirine awa gî mirin, Xwedê Teala perdê çavê wê rakir, dinêrim melaîke ji to ruhî wê dibine ezmanane. Melaîke dîn. Û ba'dî melaîke dîn îmanê wê jî qewm bû. Wê îman bi Xwedê anîbû bes dizî. Fîrewn hacê tune. Û ba'dî werga dî melaîkeyê Xwedê Teala dî ji to rihî maşîta û zarê maşîta radikine ezmanane. Îmana xwe hîn qewm bû. Fîrewn kete cem, cem Asîye, pîra xwe. Got, Me li maşî tawanî kir. Ew û zarê wê gî çekirine avê germ gî şewitandin. Pîra Fîrewn got, Weylun lek! Wey ji te re, cehenime ji te re! Te zilm kir, tu qe ji Xwedê natirsî. Û va çê ku tu jî şoreke xerîb dikî, tu bodlevê bîna wî. Leanno ku însanî rê heqî bi dînî xwe digire, hace Rebbî xwe he, milet divê va dîn bîye. Dîn nebîye. Got min îman bi Xwedê anî, Rebbul Alemîn anî, bi Rebbî Mûsa anî, bi Xwedêy Mûsa îman kir. Fîrewn got tu jî bîna maşîta bodle bîye. Got tu baqil nebî ez e te jî bikuşime. Got her revane dê wê kir. Diya ma Asîye anîn. Got pê re bêje bira şorê xwe bixeyrînê. Vî dînî biterkînê. Îmanê bi Xwedeyê Mûsa neynê. Got rabû dê çiqas pê de ket got diya min. Got ez şorê xwe naguhêrim. Min îman bi Xwedê Teala anî ez îmanê bi xeyrî Xwedê kesî nayînim. Fîrewn zalim e. Fîrewn got wellahî ez e te bikujim. Got min bikuj. Got werga got rabû Fîrewn got her li vê girêdin li ser heriyake germ çolekê destê wê û nigê wê herekî hêleke wê benekî da girêdin û lêxin. Lê xistin, werga girê dan, lê xistin bin wê germê de hiştin, ezibandin, heta ku gihîşte nêzîka mirinê. Got, Ya Rabbî, tu halê min dibînî, Asya got. Ya Rabbî, tu halê min dibînî, ya Rabbî. Ya Rabbî, tu halê min dibînî, ya Rabbî. Rabbî ibni lî indeke beyten fîl cenneh. Ya Allah! Got ya Rabbî ji maleke li cem xwe di cinnetê de ji min re lêke, min ji va zaliman xelas ke, min ji nêj va zaliman derxe. Asîya, pîra Fîrewn wanî va şora kir. Xwedê Teala dibê ezman vekir, cinnet jî re rabanê kir. Mala we jî re rabanê kir. Got werga dî keniya xwe re. Fîrewn got va bodle bî. Keniya û rih jî hate kişandin. Milet çi kar kir mevê milet va kara dike. Mevê gîwanî dikine. Me vê gîva fi'lî dikine, gişkî wanî dikine, bê Xwedê û pêxember şto dike werga bike. Bina şora pêşiyan e, ku însan guh şorê miletê rê nabê malê xwe. Xwedê Teala dibî va Asya dûrwekî kifir bû, dûrwekî zalim bûn, bes wê îman bi Xwedê Teala anî. Va Xwedê Teala îmanê me qewûm bike, me ser riya heq şaş neke û me bi hevalê Pêxember eleyhî selatu we selam ke. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.